Bismillahirrahmanirrahim. Yasîn wel Qur'anil Hekîm. Inneke leminel murselîn ala siratin mustaqîm. Tenzîlel ezîzir rehîm litunzira qewmen ma unzira âbâuhum fehum gâfilûn. Ve selâmun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Wadrib lehum meselen eshabel qaryeh iz câehel murselûn. Qalû rabbuna ya'lemu innâ ileykum lemurselûn ve mâ aleynâ illel belâgul mubîn. Ettehizu min dûnihi âliheten in yuridnir rahmanu bidurrin lâ tugnî annî şefâ'etuhum şey'en ve lâ yunqidûn. İn kânet illâ seyhaten wâhideten fe izâ hum xâmidûn. Rabbî Alemê rehma xwe li merhûm Fesîh Xoce û hevalê wî ê di vê rê de li ber vî dînî û di ber vê dawê de umrê xwe temam kirine dane. Rabbî Alemê me jî ji xêr û şefaet û bereketa wan mehrûm neke înşeallah. Gelî biraya di ayeta di sûreyê Enbiya ayeta 162 ya de Rabbê Alemê dibê ku li ser navê pêxemberî wî aleyhîsselatu weselam Dibê Înne selatî we nusukî we mehyaye we mematî lîllahî rabbîl alemîn. Muheqeq li mêja min, îbadetê min, heyata min û mirina min ji bo a Rebbê alemê ye. Van însana jî bêşek, bêşubhe temamê heyata xwe, meşa xwe, rabûn û rûniştina xwe di ber xizmeta Îslamê û di ber xizmeta dîn û û dawa Rebbê Alemê de safî kirin, bi dawî anîn. Em hêvî dikin Rebbê Alemê wê ru'nayiya stêrka wan heta roja qiyametê, heta ku însaniyet hebe, wê li pêşiya me misilmana, wê li pêşiya ehlê îmanê bide şu'ledan, wê nimûne bin û wê mestere bin ji bo misilmana. Gelî biraya, li ser vê wesîlê ez dixwazim qala sê heb lutfê Rebbê Alemê bikim li ser me, ku Xweda me bi çi hawî bi şeref kiriye, lutfnî çawa li me kiriye dixwazim bibêjim. Ji van yek, bîla teşbîh, bîla şubhe, ku Rebbê Alemê dibê xeleqel însan me we însan çêkir, Di tarîxa deftera heyatê de me we bi însaniyet şand ser rûyê dinyayê ev jî lutfekî mezin ji me re. Yanî dibe ku Rebê Alemê me bi şikilkî din çêkira, me bikira mexlûqnî din, ji heywanetnî din, feqet Xweda lutf li me kir, keremekî mezin li me kir û me çavê xwe di heyata însaniyetê de vekir ku ev jî lutfekî û keremekî pir mezin e Rebê Alemê li me kiriye. Gelî birayê ez ê zêde vêya nebêm a dudiya Rebbê Alemê di nav heqa însan û heqa heqa ummetê ku hatine ser rûyê dinyayê di nav wan de jî bi ummeta Muhammed aleyhîsselatu weselam meşand. Ne ku me xwest ku em bivin ji vê ummetê ya tercîhekî me yê bi vî hawî hebû di alî însaniyet û di alî muslimaniyê de yanî ji ummeta Muhammed bin em Û Xweda jî vê tercîha me qebûl kir. Na gelî biraya, Xweda lutf li me kir, Xweda îhsan li me kir, Xweda di welatekî Îslamê, di welatekî misilmana ji dê û bavê misilman me anîn meydanê. Yanî bi vê lutfê jî lutfa dudiya Rebbê Alemê li me kir piştî însaniyetê ku em misilman çêkirin. Gelî biraya lutf û keremekî pir mezin di vê lutfa misilmantiya ku Rebbê Alemê nesîbî me kiriye tê de heye. Îro wexta ku em bala xwe bidinê nêzîkî du milyar misilman li ser rûyê erdê, feqet xefletekî, feqet dixewçûnekî, feqet perîşanîkî, feqet dûrketinekî were di nav van misilmana de, em nizanin gelo misilman in ne misilman in, em nizanin gelo hal û ehwalê wan layiqî misilmantî ye ne layiqî misilmantî ye. Ya carna em dihesibînin eger ku Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu weselam bihata şandin wê van misilmanê îro wê vê ummetê bi mislimanî qebûl bikira ya wê nekira îman ji wan em di viya de jî di şubhê de ne gelî biraya. Eger ku ev şubhe tune ba di vê esra wiha misilman xurt û û xwedî îmkan û jimarê wan jî ku em dibên nêzîkî du milyarî çêbûne wê misilman li Filîstînê ne di vê tengasiyê de bûna. Eger ku ummet ummet bûna ummetê Xweda û pêxember nas bikira ku Rebbê alemê digot înnemel mu'mînûne îxwetun mu'mîn birê hev in. Alîkariya birê xwe yê misilman bikin pêxemberê Xweda aleyhîsselatu weselam digot wensur exake muslîmen. Alîkariya birê xwe yê misilman bike. Feqet gelî biraya xefletekî were Ji hevketin kî were perîşanî kî were bi devikî tenê îslam û mislimanî maye di vê esrê de di nav vê ummetê de. Ji alîkî bi destê sosyalîst û komunîsta ba ji alîkî de jî bi destê kemalîsta dixwazin ev piçikî germayiya ku di nav koza ummetê de heye vê ji ortê rabikin. Dixwazin bi temamî vî dînî ji ortê ra bikin, dixwazin bi temamî temel û û asasê vî dînî xera bikin ku îslam nemîne dehî di nav vî miletî de. Gelî biraya di pêre wextekî hat, di pêre zemankî hat. Di vî zemanî de ê birî me dî ku misilman û melle ne belkî alim in jî dostaniya kufrê û hevaltiya kufrê kirin. Di wextkî were de ku dev misilman feqet neyartiya îslamê û misilmana hat kirin. Di wextekî were de ku îslam yasak û misilman û misilmantî jî bû murtecîtî û bû perîşanî bû sebebê girtin û heps û zindana de di nav îslamê de. A di tarîxekî wer de bi mîsalê Hebîbê Necar we cae min eqsel medînetî reculun yes'a. Ji çorê welat, ji dûrê memleket, ji alî û yalî bajar hinek însan derketin û ya qewm îttebi'ul murselîn ji me re gotin. Evan însana bûn gelî biraya. Evan ezîza bûn gelî biraya ji me re dawekî wer anîn ku belkî ne ku ji hezkirin em viya dibên belkî îro li ser rûyê dinyayê li ser rûyê vê erdê di mislê vê dawê di şubhê vê dawê de dawekî di tune. Gelî biraya emîn bivin bi gelek însan û û gelek dawê dinyayê em ketin têkiliyê û me xeber da. Li Mekkeyê li Medînê bi gelek însanan bi xwe re ez peyivîm. Feqet di pê re min berê xwe da Beytullahê ya Rebbî hemd ji te re ku te dawekî wer nesîbî me kiriye. Belkî dawekî bi vî awî gelî biraya emîn bin li ser rûyê dinyayê di nav misilmana de kêm e. Werin em ê lê xwedî derkevin. Xwîn û tab û derd û kulê van ezîza bi îzna Xwedê wê bibe sebebê serbilindayiya ummetê û ezîziya ummetê jî. Îslam ev e. Me got çi? Rebbê alemê dibê dîsa la yestewî eshabun narî û eshabul cenne. Eshabê agir û eshabê xelasiyê nabin yek. Eshabul cenneti humul faizun. Eshabê xelasiyê xwedî feyz in, xwedî bereket in. Gelî biraya rehmetiyê Fesîh Xoce xwedî feyz û xwedî bereket bû bi vê dawê re û di vê dawê de. Derd û kulê wî, hezkirina dilê wî, xizmeta wî, nerîna wî, bilindbûn û geşbûna dawa wî bû ku Îslam bigihê her derî, ku dawa Îslamê bigihê gelek însana, bigihê gelek bajara, Ku ummet pê serbilind bibe ku misliman pê li dînê xwe li dawa xwe vegerin. Bi sebeb vîha wî umr di zîndana de, di îşkenca de, di hîcret û di perîşaniya de derbas bû. Gelî biraya ev sunnetullah e, ev sunneta Xweda ye ê ku li vî dînî xwedî derkevin derd û kul û tab û eziyet bi sera de tên. Em jî îftîxar dikin bi vîya. Me got çi? Me got sê heb lutfê Xweda li ser me, yek jê însaniyet, a dudiya misliman bûn, a sisiya di vê esra wiha tarî de naskirina vê dawê jî ji me re lutfekî, keremekî pir mezin e. Emîn bin gelî biraya neslê me yê nû xortê me, sibê du sib wexta ku tarîxa vê dawê bixwînin, wê bivên me digot di dewra sehaba tenê de derd û kul hatine kişandin. Eziyet hatine dîtin. Feqet di vê esrê de pêşiyê me yanî bavê me wê bivêjin, derd û kulê di ber vî dînî de kişandin belkî sehaba nedîbû sehaba jî nekişandibû. Eziyet û perîşaniyê ku dîtin belkî kêm kêm sehaba dîtibû. Wê viya bivêjin eger ku tarîxa vê dawê bixwînin. Gelî biraya îca a ku van ezîza ezîz kir wan kir stêrk û şewq û şu'le da û wan şand ezmana vê dawê bû. Lazim e em hîn bêtir li vê dawê xwedî derkevin, em bimeşînin, ciyê ku heta wan anî em bibin pêşdetirê wî. Ji bo ku ezîzî dîsa bi nesîbî me bibe. Ez bawer im wek Zeyd bîn Emr bîn Tufeyl wê roja qiyametê. Ehlê vê dawê û pêşîvanê wê vê dawê wek ummetekî bi tenê bin wê bên heşirkirin. Gelî biraya wexta ku em li der û dora xwe li misilmanê dinyayê û li misilmanê welatê xwe binerin em ê qîmeta vê dawê baş fehm bikin. Em ê qîmeta vê dawê baş fehm bikin. Prensîbekî ehlaqekî îslamê yê ewil bû. Bi misilmaniyê re gere tu ji îslamê û misilmana hez bikî. Û tu ji kufrê û zalima û kafira jî nefretê bikî, dijminantiyê bi wan re bikî, Xweda viya ji me dixwest. Ne bi xwestina peyvî tenê, bi fiîlî, bi mal, bi can, bi beden, bi her hawayî gere viya bihata kirin. Elhamdulillah viya îro tê kirin. Vê lutfê û vê şerefa ku Rebbê Alemê li me kiriye, em bixwazin qîmeta wê îfa bikin, heqê wî bidinê jî emîn bin li ser rûyê vê erdê em nikarin heqê viya bidin. Îja hêviya me ji xwe da ez ê zêde dirêj nekim. Rebbê Alemê hezkirina dawa van ezîza û xatir û qîmetê van ezîza li ber çavê me dewamlî bi nû û dewamlî bi germayiya roja ewil rê me bide ku xizmeta vê dawê hîn bêtir em tê de bi meş û lez bibin û ezîziya wan em dewam bikin û em ji xêr û bereketa wan jî mehrûm nemînin. Îja em ê destê xwe vekin. Em ê bên ya Rebbî, ya Rebbî tu bi xatirê Resûlê xwe û Hebîbê xwe kî. Van ezîzê ku di ber vî dînî de ruhê xwe dan tu dînê tu dawa van ezîza bigînî temamê misilmana tu pê vê ummetê şiyar bikî. Û ya Rebbî dîsa tu dînê xwe û dawa xwe tu hezkirina wê di dilê însan û misilmanê vê esrê xî tu geşbûna wê bi nesîbî van misilmana bikî ya Rebbî. Bi vê wesîlê em dibên. Ya Rebî tu kafirê dinyayê qehr û perîşan bikî, tu yekî tîkî, şiyarîkî û şiûrekî xweşik nesîbî misilmana bikî ku alîkariya misilmanê Filîstînî jî bê kirin. Hîle û xapê kafir û zalimê esrê, xa kafir û zalimê reng misilman, Ya Rebî tu wan şiyar bikî, tu yekîtiya wan û tu xelasiya wan pê pêk bebînî ya Rebî. Ve axiru de'wana. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in.